Di şeşê tebaxê de însaniyet bû hedefa êrîşek nuklerî. Di sala 1945 de Emrîkaya kedxwar cara yekem bomba atomê bikaranî. Roja şeşê tebaxê balafira B29 di hundirê wê de 15 ton bomba atomê li grava tîmneanaya Pasîfîka Başûr bi ferê ket. Piştî 10,000 metre hewayê ket, di ser heştê sibê de li ser Hîroşîmayê bombaya atomê avêt warê. Ev bombayan 580 metre li ser Hîroşîmayê teqiya. Ji ber sedema bombaya atomê 7,000 însan di heman wextê de mirin. 140,000 kes jî birîndar bûn. Ji 9,000 avahiyan 6,000 avahî bi erdê re fehm bûn. Heta hefteyê li bajêr asîdbariya. Di navbera du mihan de bi tesîr û bandora radyasyonê 7,000 din jî candan. Di 5 salan de 7,000 kesê din jî candan û bi vî şîklî li Hîroşîmayê hejmara miriyan gihaş 200,000 kesan. Bi bombaya ku di dîrok û tarîxa însaniyetê cara yekem hatiye bikaranîn li bajarê Hîroşîma û Nagasakiyê 400,000 kesan candan. Bi 100,000 kesan jî bi tesîr û bandora radyasyonê bi giranî birîndar bûn. Xeynî miriyan bi 10,000 kes jî seqetman.